خانمێکی گۆرانیبێژی جوو حەداسا یەشرون لە نێو کۆمەڵگای کوردی ئیسرائیلیدا زۆر بەناوبانگە. ئەو کچی ڕائیبێکی بەناوبانگی کوردی ئیسرائیلیە، هەرچەندە ئەم خانمە کوردێ نازانێت بە کوردی قسە بکات، بەڵام بە هەردوو زاراوەی کرمانجی و سۆرانی گۆرانی دەڵێت. مالباتە حەداسە بە ئەسڵ ji bajarê Duhokê û ew dibêje wê li ber e li mehabêtin konsertekê li Kurdistanê birêve bibetin. حەداسایە شارۆن شانازیە دیکە ku ew ji koka xwe nêrwe ye û ji Kurdistana Iraqê ye û dayika wê ji Urmiyê ye. Babê min li Nêrwe li Kurdistanê hatiye dinyayê. Ew sala 1951 hate İsraîlê. Li gel dayika min zewicî. Lê dayika min li Urmiyê hatiye dinyayê. Babê min tevlî malbata xwe çûn Urmiyê û hevjînî li gel dayika min pêk anî û paşî bi hev re hatin İsraîlê. Ew stranbêjeke navdar e di nava civaka İsraîlê da bigiştî û di nava civaka Kurdên cihû da bi taybetî. Pêşiyê ûldariya bavê wê rê nedida, lê ew bi biryar bû. Gelek kesan heman pirs ji min kiriye. Gelek salan wî nedihêşt ez stranan bêjim. Ji ber ku ola me rê nade dijin strana bêjin. Babê min ji bo min her tişt bû. Min guhdariya wî dikir, lê ev weke agirek bû di dilê min da. Dema ez bûm xwedî kesayetiya xwe hêdî hêdî min hewil da. Destpêkê ew qayîl nebû, lê paşî wî qebûl kir. Lê digot Hedasa, dema stranan dibêjî divê bi Kurdî be. Min jî bi Kurdî gotin û keyfa wî hat. Ez cûme. Bes cûme Kurdistan. Girêdana Hedasayê bi civaka Kurd û kultura Kurdî ra ji bandûra bavê wê tê. Adonai Ehad. His family about Kurdistan. Ew herdem spêdê nîvr û êvarî dema di rûnişt da behsa malbata xwe ya li Kurdistanê û jiyana wî serdemî ketin. Behsê govend, mûzîk, xwarin û her tiştî ketin. Da bêjitin, ma xwarina vê derê xwarin e. Hûn nizanin çi xwarin li Kurdistanê hebû. Heta li ser kursiyê bû, wî dixwaz biçite Kurdistanê. Ewan sedeman diyar dike kanê çima stranan bi Kurdî dibêje. And every community keep about the culture, you know. Gelek kes ji min dipirsin çima tu bi Kurdî disitirî û tu bi xwe cihiyê. Wek dizanî civaka cihiya civakeka pir rengîn e. Ji Yemen, Morocco, Iraqê û cihên cuda hatine. û her civakek ji van keltûra wê herêmê diparêzin ya ku jî hatine. Ez jî weke nifşênû min got madem dayîk û babên min ji Kurdistanê hatine, ez dê keltûra wê derê biparêzim. Ez hez ji mûzîkê û Kurdistanê û xelkê Kurd dikim. Lewma min biryar da bi Kurdî stranan bêjim. Hedasa di konsertên fermî û siyasî jî da bejdar bûye û stran bi Kurdî gotine. I singing for the last minister of Israel, Ariel Sharon. Min bo serokên bereyên İsraîlê yên weke Ariel Sharon û Katsav jî stran gotine. Ez bi îbrî, Kurdî, Aramî û Erebî disidirim. Ew bi hesret dixwaze here Kurdistanê û şûnwarên bav û kalên xwe bibîne. Hedasa supasiyên xwe pêşkêşî wan kesan dike yê ku ew fêrî zimanê Kurdî û peyvên stran û mûzîka Kurdî kiriye. Dengê Hedasa xweş bû? Bale.